Prensîpa duyemîn, Peyamek ji Xwedê, Ger em bawer dikin ku Xwedê rastrast bi me re peyivî, divê em ser pêhatiyên xwe bi şîreta mizgîniyê û rêberên Xrîstiyan yên gihîştî rast bikin. Ev prensîp bi rastî bi gazîkirina ji hereng a Pawlosê Pawlos re tune ye û me da rastiyê da dît ku gazîkirina Pawlos ji Xwedê re bi rastî wekî şandiyekî nemeze ser pêhatiyên wî ji hereng e. Ew ê behsa van ceribandinan neke da ku xwe rewa bike, pesnê xwe bide an xwe biparêze. Lê ji ber ku ew bi jiyana mirovan re eleqeder e, mirov an serokên van civatan digotin ku Pawlos derewkar e an ne şandî ye û ew wan dixapîne û bi vê rengî Pawlos piştrast dikir ku dest tehildariya wî rastrast ji Xwedê ye. Pawlos di Galatians 1, 11 û 12 di behsa vê mijarê dike. Birano, ez ji waro dizanim ku mizgîniya ku min danî ne li gor mirovan e. Çimkî min ne ji mirovan standiye û ne jî min hîn kiriye, lê bi peyxama Îsa Mesîh. Pawlos dibêje ku min ev ji Xwedê standiye, yê ku ji min re li ser Xwedê peyivî ew e ku berê bi şandiyan re li ser Xwedê peyivî û wan xwest ku wî rast bikin. Ew bi rastî dibêje ku ev yek ji şandiyên din hîn nebû we ev rastrast ji Xwedê û ne çavkaniyeke mirovî fêr bû û ne ji şandiyên duyemîn yên ku bi Cesûsa re meşiyan we ew bi peyxama Cesûsa Mesîh hîn kir. Di vê nuqteyê de Pawlos girîng dît ku kokên xwe yên cihû zelal bike, ji ber ku van mirovan ji riya rast derdixist. Ew cihûhên ku mîna wî ne, wek wî ne. Loma jî got, Çimkî we berê çîroka min di cihûtiyê de behsitiye ku min tengahî da ji vîna Xwedê û wêran kir. Di bengeh de Mebesta gotinên Pawlos ev e ku di nav civakê an derê de kesên ku hewl didin Dêra Galatyayê hilweşînin jî hene û gava ku wan gotinên wî bihîstin bêguman mebesta wî fêm kirin. Bi gotina Ez yek ji we bûm. Bi rastî wî li cihêkî din got, Ez ji we xerabtir bûm. Ez gunehkarê herî xerab bûm. Ji ber vê yekê ew behsa serpêhatiya xwe dike û dibêje, Ez berê xwe didim gelek hevalên xwe yên di dînê cihûtiyê de ji ber ku ez zêdetir bi xîret li ser kevneşopiyên ku me eleqeder dibûn. Wî li dêrê çewisand heta ku ew bû berpirsyariyê mirina Stîvan bi keviran, tevî xirîstiyanên din. Pawlos diçû Şamê da ku Mesîhiyan bigire û li Oreşelîmê bixe zîndanê. Û di wê demê de Îsa Mesîh nas kir û Pawlos serpêhatiya nûbûn û gazîkirina xwe wiha parve dike, Lê gava ku Xwedayê ku ez ji zikê diya min veqetandim, ez nixumandim û bi kerema xwe gazî min kir, bi çi? Min ev yek heq nekir. Min xirîstiyan dikuşt û dixist zîndanan. Ji ber vê yekê Xwedê mudaxele kir. Pawlos jî got, Kerema Xwedê ya ku heq dike ev e. Wî bi kerema xwe gazî min kir ku kurê xwe di nav miletan de eşkere bikim û min di cih de bi xwîn û goşt şewir nekir. Û li vir mijar belkeş e ji ber ku ew berdewam dike û dibêje ku xelk jê ditirsiyan heta hanîniya ku diveyibû ber hevdîtîna bike ji tirsiya û ji Xwedê re got. Ew xirîstiyanan dikuje. Lê Xwedê got ku ev yek wekî sedemek meqbûl e ku hûn pê re nejivin. Divê hûn wî bibînin, ji ber ku min gazî wî kir ku bibe qesîd. Piştî vê bûyerê de karên şandiyan 9 15 de tê dîtin û Xwedan jê re got, Here, çimkî ev fîraxeke min a biljartî ye ku navê min li ber miletan, padşahan û zarokên Îsraîl de bigire. Pawlos. Serpêhatiya xwe parve dike da ku li hember van mirovên ku hewl didin dêrê qanî bikin ku ew şerîetê diparêze û ku Pawlos derewîn û xapînok e, şagirtiya xwe biparêze. Û ew berdewam dike û dibêje, Ez jî neçûm Orşelîmê ba şandiyan ku berî min hatibûn, kesên mîna Petros, Yaqûb, Yuhenna û şandiyên din. Belê ez çûm Erebistanê û paşê ez ji vegeriyam Şam. Em nizanin Erebistiyan tam li ku ne. Hîn kes difikirin ku ew li herêma Sînayê ye, lê cihê ku Xwedê şerîet ji Mûsa û gelên berê re ragihandiye. Li wir Pawlos sê salan di bin rêberiya Xwedê bi xwe de ma. Xwedê hemû tiştên ku Pawlos di paşeroja de hîn bûbû, ji nû ve bernamê dikir, yên ku ew dihiştin ku ew bawer neke û bibe sedem ku wî tengahiyê bide Mesîhî. Hingî piştî sê salan ez ji bo dîtina Petros hilkişiyam Orşelîmê û 15 rojan li ba wî mam. Li cişandiyan pê ve ji Yaqûbê birayê Xwedan pê ve min kesekî din nedît û ew serokê dêra li Orşelîmê. 20 û tiştî ku ez ji we re dinivîsim va ye, li ber Xwedê ez derewan nakim. Berê digotin ew derewkar e û li vir ew tişt diparêze. Ew di beşa diduwa ayeta yekê de pişt rastkirina şandîtbûna xwe berdewam dike û dibêje, Piştra piştî 14 salan ez dîsa bi Bernabas re hilkişiyam Orşelîmê. Dibê ku ev bû dema ku ew li Orşelîmê jiviyan da ku li ser pirsgirêka nakok an li ser qanûna keremê ya ku di karên şandiya pazdan de hatiye nivîsandin, bikin û Tîtos ji wan re bû. Lê ez bi peyxamê derketim jor û min mizginiya ku ez di nav miletan de didim pêşkeşî wan kirim. Lê ji bo ku ez nerevim û nereviyam, ji bo ku ez vala nerevim û nerevim, ez ji wan re pêşkeşî wan kir. Herçend Pawlos got, Min li ser riya Şamê tiştên girîng dîtin. Ronahiya geş dengê Xwedanê ku ji min re got, Şawol, Şawol, Çima tu tengahiyê didê min? Û Xwedan got, Ez Îsa me ku tu tî çewisandin. Ew hemû ceribandinên mezin hebûn û bi vê yekê êrîş dikir. Di eslê xwe de digot, Divê ez bibînim ku ez ne dîn im û ez we ber bi tiştekî ku ez bawer dikim ku divê ez biçim wê nakim. Ji ber vê yekê ev verastkirin ji bo Pawlosê şandî ji pir girîng bû. Û ew bi gotina berdewam dike, Ne Tîtosê ku bi min re bû ku Yewnanî bû, neçar me ku bê sinet kirin. Ayet 9, Û gava Yaqûb, Kîfas û Yuhenna yên ku stûn dihatin hesibandin, bi kerema ku ji min re hatibû dayîn zanîn, Destê rastiyê hevpariyê dan min û Bernabas, da ku em ji miletan re bibin ew bên sinetkirin. Bi gotinekî din, ew bi tenê dibêje, wan piştrast kir ku banga min rast bû û ew bangekî ku bi taybetî ji miletan re xizmet bikim. Pawlos bi rastî ev fikir ji van mirovên ku di bin bandora mamosteyên derewîn de bûn, wê berê digot. Ji bo verstkirina ku ew qesîdê ku Xwedê jê re bangî miletan kiriye, di vê qonaxê de guncav bi ku wî bigota ku mebestên wî çi ne. Werin em vegerin ser nameya duyemîn a Korêntî, dema ku wî demek dirêj parastina şanditiya xwe kir. Pawlos ji Korêntî re got, Korêntî du 19 ayeta 12, Hûn jî difikirin ku em li ber Xwedê bi Mesîh hewce ne ku hûn bipeyivin, li hemî hezkirina ji bo avakirina we. Em dikarin vê ayetê bigirin û di nameya Galatiyan de binivîsin, ji ber ku ew bi rastî ew bû û hemû gotinên wî yên ji bo xwe parastinê armanc dike ku pîrozan ava bike û wan ji gurên ku ketine vê keriye û. ku dest bi tunekirina wan kir biparêze, ev motîvasyona wî bû. Li vir xelek heye ku em dixwazin di derbarê gazikirina Mesîh de bînin bîra me hemûan. Û bi rastî Pawlos li ser vê mijarê di Efesî yek 4 de peyivî dema ku got, Ji ber vê yekê ez girtiyê Xwedan lava ji wî dikim ku hûn bi vê rengî reve herin hejayî bangaxwaza ku hûn jê re hatine gazîkirin. Ev yek me vedigerîne prensîpê. Bihêle ez behsa prensîpê bikim. Ger em bawer bikin ku Xwedê rastrast bi me re peyivî, divê em bi şîretên mizgîniyê û rêberên xrîstiyanên gihîştî rastbûna serpêhatiyên xwe verast bikin. Li vir ez dixwazim bibêjim ku em hemû yên ku gihiştine rizgariyê ji hêla Xwedê re hatine gazîkirin. Lê ferqek mezin heye ku em piştî xilasiyê ji aliyê Xwedê ve hatine gazîkirin ku em bibin qesîdê Resûl, tiştekî pir taybet. Ji ber vê yekê Pawlos ji bo wî û şandiyên din gelek serpêhatiyên bihempa bû. Li vir di dersekî girîng de ez hez dikim ku di seranserê dîroka dêrî de bi we re parve bikim û heya îro mirovên ku îdîa dikin ku Xwedê bi kesan hevdîtin kirine û peyamên rastrast ji Xwedê vegertine xuya dikin. Ma we mirovên bi vî rengî dîtin? Hin ji wan serpêhatiyên Pawlos anîn ziman ku doza xwe rast bikin. Mixabin çîrovekirinek wisa ya mizgîniyê û berhevkirina wê bi serpêhatiyên kesan re dibe sedem ku di nav civakên berfireh an xirîstiyan de derd û xeletiyên cidî yên teolojîk derkevin holê. Bêguman Xwedê dikare di her kêliyê de xwe ragihîne û îro gelek çîrok li ser hevpevînînên hene bi Îsa re lê di van hevpevînan de heke em mijarê bi baldarî lêkolîn bikin ew hemî peyva Xwedê vedibêjin da ku em jê hîn dibin. Ma ev mijar bi lêkolînên mirovan ji çandên putperestên ku digotin ku bi Xwedê re rûbirû bûne vekolîn. Bêguman Xwedê beyî şîk ji hatiye lê ew hemî di serî de bi xelasiyê vê girêdayî ye û ne bi şandibûnê re. Em bi rewşekî pir taybetî re mijûl dibin û Pawlos vê rewşê vedibêje. Ev me ber bi pirsekî ji bo refleks û bersîva dibê. Çîra ferz e ku em şêwîr kin û şîreta ji Mesîhîn re gihîştî bistînin derheqa şirovekirina xeberê û tiştên me yên kesanê. Ger em bawer bikin ku Xwedê rastrast bi me re peyivî û em nebêjin ku ew nikare ev tiştekî nasayî ye yê û divê em serpêhatiyên xwe li ser bengeha peyva Xwedê verast bikin. Ji ber ku heqa bi mizgîniya pîroz re nakokî hebin ev ne ji Xwedê ye. Gelek mirov hene ku îdîa dikin ku tiştên ku bi xebera Xwedê yan şîretên Mesîhiyên gihîştine li hev hatine dîtine û ev prensîp bi destê wan kesên ku li vir li Galatî bi Pawlos re parve kirine xuya dike.